Çox. Navê min Eberî Anna Campbell bû. Ez ji Brîtanya me, ez 26 salî me û ez tevlî YPJ bûm berî niha 10 me. Ez hatim ji bo beşdara şerê li dijî DAIŞ'ê bibim û ez çûm Hemle Dêrezorê. Piştî vê şerê Efrîn dest pê kir, min got temam ku derê hevalên me şer dikin ez jî dixwazim şer bikim. Ez ji bo seferber hatim. Ez dixwazim mil bi mil bi hevalê xwe re li dijî hêzên faşîzmê şer bikin û yanî ev planê min e. Çi şer yanî çi êrîş li dijî ew sîstema demokratîk hebe ez ê tevlî bibim û serkeftin. Aamulla varhain kiväärin tartuin. Oi bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Aamulla varhain kiväärin tartuin. Sen käsin kohti sortajaa. Aamulla varhain kiväärin tartuin. Sen käsin kohti sortajaa. Käy partisaanit nyt rinnalleni. Oi bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Käy partisaanit.